Dvedemo ko tevayî dinê li hember korona bûyê yeke û gelê Kurd li hember qerkirinê planên qerkirinê dijmin bûyê yeke mayînê kampê Mamûrê di vê rewşê de birçî bê derman bê parastin şermeke mezin e ji tevayî Kurdan re û taybetî jî em hêvî dikin ji rayadara Başûrê Kurdistanê ku rokê bere vê rewşê ji holê rakin û gelê me Kurd tendir Mamûrê de duê dorpêçkirinê ji dor wan rakin xanibin alîkarî bikin ve çawa erkeke xwe dîrokî dikin. Em bêhêvîne ku rokê bere û rewşê kampê Mamûrê ji holê rabe û bersiv rastkirin. Silav û rêz. Ez di serê da Başûrê Kurdistanê, gelê Başûrê Kurdistanê rêveberiya wira birêzdarî silav dikim. Silav û hurmetê xwe ji Amedê pirê dikim. Rast e min hez kir ez bi navberê vê vîdeoyî dengê xwe bigînim rêveberiya Kurdistana Başûr. Ji bo ku niha koronavîrûs li tevahî cîhanê berabûye, herkes li gora xwe derfetê xwe digire. Em jî wek çarparçe Kurdistan li gora derfetê xwe şerdimercê xwe em jî ewlehî dizanin em li gora wê amadekarî xwe dikin. Lêbelê ev ciyek heye ku ciyekî gelek taybet e, ev ciya jî Kampa Mahmûrê. Kampa Mahmûrê wek tê zanîn ji bo şerdimercê Kurdistana Bakurî guran gelek însanî me mecbûrman derfetê wan neman li bira û derketin dervayê welat çûne Başûrê Kurdistanê. Li ser axa Başûrê Kurdistanê Kampa Mahmûrê de jiyana xwe berdewam dikin. Şerdimercê guran borandin, hên jî şerdimercê wan ne rast em bêjin ku êk jiyana xwe bikarin bihê sene berdewam bikin. Lê dîsa jî ev li gora derfetê xwe tevdigerin. Mixebin niha demeke ku Başûrê Kurdistanê rêveberiya wira ambargoyê daye ser Kampa Mahmûrê. Em wek siyasetmedarê Bakurê Kurdistanê bang dikin. Em dibên ki gelê me yê wira gelekî hêjayê, gelekî qehreman e. Nihatin nav şerdimercê guran dane. Ev koronavîrûs jî hatî jiyana wan nav tehlikede ye. Ji kereme xera vê ambargoyê ser wan rabikin. Em rica û daxwast dikin. Em dibênî ki Kurd li ku dibe bila bibe em ji hevdû berpirsiyarin. Ez jî wek siyasetmedareke Kurd, wek jineke Kurd, ez rica û daxwast dikim ji rêveberiya me Başûrê Kurdistanê ji kereme xera ambargoyê rakin çünkü ev virüsekî gelekî tehlikeyê bira milletê me ji ber virüsê jî nemirin. Ev tiştên gelse milletê Kampa Mahmûr têne çi partî bin, çi dewlet bin, çi bin ne ti dîn, ne ti mehseb, ne ti irq van tiştana kabul nake. Ev ne rêl însaniyetî, beşeriyetî de. Ev tiştana Xwedê xwe men'a xweş bin tiştên hesûd dike. Her tiştek bila mehesûbê xwe bibînite. Ev milletê Mahmûr yani ev 26-7 sala mahcir bîyê. çi حقیقی وان هیا چه جوان سایه حتی ول ملتی مخصوص انسان بشر کچک موزن همی چشیت انسانوی تیدا اتفاق سنت جاز قبول نکن. اف امبارگویا بلا رابطه ملتی کامپا محمور ملتا محسومه ملتا کنها حتی اف امبارگونا اف جناتنا ملتی محمور رابطه جهان هم کف همیدت که نخواشیم مشکل بلا. بنغازی تا بود که هنما؟ بو همی بو حریم بو حکمت عراق بو همی کسی. مرۆڤ dikare her tiştî bike. Çi qasî kêm be, çi qasî xerab be. Ji bo ku beramberî wijdanê xwe neyê. Bi wijdan be û dorpêça li ser wargeha Mexmûrê rake. Ji ber ku vîrusa korona tisînoran nas nake. Çi qasî çembera dibin. Wê mirov bên kuştin, wê mirov bimirin. Hêvî dikim û peyama min ji bo rayadarên Başûrê Kurdistanê ku vê çembera li ser wargeha Mexmûr, li ser gelê me Mexmûrê rake. Tu kesî tu nebe bira ji we hebe. Ji ser wan rakin bira ew jî li wê derê
وەک گەل بژین یعنی گونەنە ئەو ئینسانە سوجێ وان چییە تو بە برچیبوونێ بە تیبوونە ئیرۆ توان تربیە دکرد توژی وەک دەولەتێ دنێ سەرێ ئینسانی خوا نەکە وانە گەلێ تەنە دەبێ یەکی خد زیکێوی خد گوهای پشتا من ئەم پشتا هەفدونە ئەم بانگاوازیە شتەر دکن تو ئیرۆ لیدەرەکە لە باشوورێ مەزن تو چما هەبوونا خوا نادە دیارکردن هەبوونا خوا لەسەر گەلێ کورد بێژێ باناژی گەلێ منن ئینسانێ منن دڤی وەلاتی دەژین وەکە گەلێ دنیای برا ئەو ژی دەبن سیوانە مدە بژین ئەو گەل ji ئوزایê nehatine ew gel gelê Kurdistanê ne Kurdistanê ne Kurdin însanê te ne em wek dayîkekê ez nikanim ricayê ji tu însanî bikim ama ji ber ke tu îro lîderekê û ez jî dayîkeke Kurdim dayîka aşîtiyê me ez bangawaziyê li te dikim tu wê ambargê rica dikim tu ji ser gelê xwe rake ji ser gelê Maxmûrê wî gelê bindest tu ji ser wan rake îro bi hemberî Daişê şer dikin li hemberî dinyayê şer dikin bira tu jî ambargo li ser wan rake eger ew jî li wê derê jiyaneke azad bijîn ban dikim Roj baş gelî avalan. Silav rêzê me ji bo kesên ku li kampa Maxmûran îro dibin ambargoya da tê jiyana xwe dikin. Silavê me ji bo wan wek ku dizanin ev nizî 260 roje kampa Maxmûran dorpêçkirine ambargoyek mezin e li serê kes nikare biçe kampê an ji kampê derkeve ne doktor dikarin biçin ne derman dikarin biçin û di van demê dawî de jî em dinêrin vîrusekî ku dibêjin küresel yani vîrusekî mezin pêkaniya bi navê korona ev ya jî zerarê dide her derê ji demek nêz da ji ber ku zirar negije kampa Maxmûran û kesên ku li wê derê dimînin yê ku penaberin li wê derê zerarê nebînin di demek nêz da banga me ji hikûmeta Herêma Kurdistanê ku vê ambargoya rabike û kampa Maxmûran jî ji bo lazmatiyê xwe têkiliyê xwe bi derdora xwe ra deyne û bira ji bo derman û ji bo bijîşk û ji bo kesên dinan ji bo lazmatiyên xwe têkiliyê xwe Başûrê Kurdistanê di vê rojên teng de di vê rojên zehmet de di vê rojên ku hemû mirovahî hemû însanî xwedî li hev di derdikeve em çawa nikal li birayên xwe xwedî derkevin em vê serdemê da jî bila ji kerema we rabe embargoyên wisa dûrpêçkirîn wisa herî bêtir dilê dewleta Tirk xweş dike gelê me vê serdemê wek hemû civakên dunyayê bi xweparastinê bi alîkariya hevdû dikarin vê serdemê wisa derbas bikin bi rêz û silavên xwe Hunermend peywan erjîn bang li hemû gelê xwe dikim gog li xelkê me yê Maxmûrayê xwedî derkevin wek em dizanin bi tehezaran xelkê me yê Maxmûrayê beriya 27 sala ji Bakurê Kurdistanê ji ber zulm û zora dewleta Tirk koçberî başûrê welêt bûn. Lê sed mixabin ev demeke got kampa Maxmûrayê di dorpêşekê de ye. Ji hêla hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ketin û derketina kampê qedexe ye. Hevalno, birano, Kurdno, milletê me dundurê kampê de birçiyê tîye. Nexweş bê dermanin. Hêvî dikim rojekê berî rojekê gog ev qedexekirin ji ser kampê rabe xwarin û vexwarin û derman derbasî kampê bibin. Banga min ew e gog hemû însanên Kurdperwer xwedî mirovahî xwedî hestê netewî vê bangê godar bikin û destê xwe bi destê xelkê kampê din û rojekê berî rojekê vê dîwarê dorpêçê hilweşînin. Têzanîn ev 26 salên Kurdistaniyê me ji Kurdistana Bakur birêketin ji bo ku bikaribin çanda xwe netewa xwe baş biparêzin û bijîn derbasê Kurdistana Başûr. Li wê derê kampekî ava kirin, kampa Maxmûrê, kampa Mirûmet. Lê mexaber îro
ji aliyê Kurdistana Herêmê ve hatiye dorpêşkirin û ambargo kirin. Tê zanin ku vîrusekî jî îro li cîhanê belav bûye û mafê jiyanê ji dest digire. Li gel vî dorpêşkirinê û ambargokirinê gelê mexbûrê dibin zor û zehmetî de ye û nikarin parastina xwe jî bikin pêşerojê de. Em hêvîdarin hikûmeta Herêmê rojek pêşta raweste û dev jî vî dorpêşkirinê berde gelê me, gelê Kurd hêvîdarin li hemberî vî dorpêşkirinê derkeve û bisekine. Dem baş. Navê min Fatma ye. Ez bangaziya me netewîn yekbêre heye. Ez bonê dikim hemî dewletên dinyaya. Ez dibêjim Kampa Mexmîr ev neh meha yê bin rêborlê hatî girtin, yê bin tecrîto ve, yê bin ambargo ve, rêborê nînin. Heno belki 10 zaregî wanet malê dan hêga ez roqî 4 roja 5 roja malê dan nînin. Eş nînin, rê nînin. Çawa ev dewletên dinyaya, ebonê ki dewletên dinyaya. Deja mafî mirova parêzî. Çawa mafî mirova madim parêzin. Kamp ki we Kampa Mexmîr xwayî dar nakeve, lê navin xwayî, lê navin bêje eva çi zilma, eva çi zordariya li ser ma çi aydiya wan heye dîye çi ku kirîn, çil dinyayê kirîn. Eça mafî hingî dinyayê heye hemî dewlet de heye. Mafî Kurda di vê dinyayê de qenînin. Ka Xwedê Kurda bê mafî dinya doya, bê ad doya, bê war doya. Zamanî wan e, zmanî wan e, zmanî doyî kona. Doyî kona. Çi bike her kes zamanî xwe doxebin. Kurdî jî fî xwe doxebin. Ma qet vê dinyayê de heqî heqîqa Kurda nînin. Eşkî lê nava xwayî lê xwayîdar nakevet. Kes xwe hemî dinya hemî kere, kira, guhê xwe digire, çavî xwe digire. Çawa? Şxal vê milete dar nakeve, nava ji hinda zarok, hinda salê di vê kampê de tê kes lê xwayî dar nakevet. Bedî em de jî Kurd, em Kurdî. Em banî dikî hikûmeta Herême, em bê em Kurdî, em birê yekî, em xwayî li yek dar bikevîn. Ev neh mehayê ambargo danîn sta Kampa Mexmîr. Ma Kampa Mexmîr çi kiriye? Çi gunhiya Kampa Mexmîr heye? Roj baş. Ez Ozan Dengbêj Baran, Elî Baran. Ke ku em piyasîne ku milletê me li Maxmûrê birçîmane tîmane dorpêçê wan girtine. Ê ku dorpêç girtin se Kurdê me ne. Ma çi eyîbe ya, çi mero fedî dike. Dünya vîrusek heye seke hemî alîkarî hev dikin li dijî vîrusê. Ê me Kurdê me jî hevdû birçî dîlin, hevdû diheleqînin. Çi tiştekî mero însan fedî dike. Mala Mustafa Barzanî pe 1000 kilometran çû heta Moskova bo milletê xwe alîkarî dixwast. Wala Mustafa Barzanî ha pê hêbîse ê li turba xwe rabe ya. Çi tiştekî ayîb e? Rica dikinê em senatkar û hunêrmend em rica dikinê bila hikûmeta Kurdistanê sahab derkeve li milletê xwe. Sahab derkeve li hozanê xwe, dengbêjê xwe, bila dengê me pê bêse. Em rica dikinê ya. Ew însanana li wê derê çima dorpêçê wan girtine ambargo dikin. Ambargoyê bila rakin, rica dikinê. Gelek spas. Belê hêjana. Weke tê zanîn ku vîrusa korona li seranser cîhanê bandoreke geleke mezin û nerênî li ser tendirustiya jiyana mirovayetî çê dike û jiyana mirovayetî dibin xeteriyekê gelekî mezin de. Em dibînin li hemî welatan her kes li gorî derfetên welatên xwe çi diwarê siyasî, çi diwarê aborî, çi jî diwarê tenduristî de di nava hewldaneke parastina tenduristiya milletê xwe de, gelê xwe de ye. Divê wisa jî be. Herkes hewl dide ku nexweşan derman bike û rojeke zûtirîn pêşî li vê xeteriyê bigire, pêşî li mirinê bigire. Ev esasiyetek e. Lê zor mixabe em pê hesiyane ku di Kampa Mexmûra da ji alî hikûmeta Herêma Kurdistanê da dorpêçeke heye. Ew jî tê vê wateyê jiyana gelê me li wê derê dibin xeteriyekê gelekî mezin de. Ev tevgereke ne durist û ne di cîde ye.
اجي وك بري هرتشتي مروفك كرد وبشتره وك شخصيتك وك هنرمندك كرد نكارم بيدنگ بمنم لهمبر في هلوستي لهمبر في تفكاري لو ما جي بانغوازي دكم جي كرام اخوة تشتي كو جواتي دوی هون سدیست بکن پاراستنا تندرستیا گلی می لوی داری اوه دوی هون دناو حودانه که وسا دابن نکو دور پیچ بکن لسروان آمبارگویا داینه اف تفگر سوجه جی کرم اخوه جوی حلوست دو برد سلاو و رز به هزاران مالبات کرد برین ها 27 سالاش بو پاراستنا رومت خوش بو پاراستنا نرخ نتوی باکور کردستان تریکاندن در باسی باشور کردستان بون 27 ساله بن شرط و مرج زور و زحمت ده جبو پاراستنا رومت خود دجین اف ساله که زده 10,000 کرد لقامپا مخمور به بریار حکومت هرمی بن دور پیشکرنه که دجوار دنه تینه برچینه نخواستم روژ داوی جبو نخوشی کرونا ویروسه تهدیده که مزنه جیانی روبرونه اف بریار دور پیچ کرنا و شرمه که مزنه عیبه که مزنه جبو محمو کرده گرک تو کرد جویره بدنگ نمینه اف ارکه که احلاقیه نتویه انسانیه گرک هر کس خوی و بریارا به احلاقیره بدنگ نمینه دنگ خواه بلند بکه حالی چه بگیم مثلا حالی نوی خواه بجون جمیل آسمون حلولی از و آنبارگوی و نهی و دونی حکمت حریم دونی ساما شهم زود کی ام بونگوازی و قال دنیایت که نتوین یک بیت که اویجا موفی مرابط پورزی ام ایسانه حقلاری پورزی ام اودید که ام بونید که الحق ارکن خواهی دار بکن رقم پی خواهی دار بکن اف بریزو ایدی و تیف نخوشون انتا ظالم هوتی هگی بیت نقوم پتا تنول حتی انسان برسين انسان مول نهاية الشود تدانين زورجينهم بكون قد كل كل مسألة بيت كل كتير لكن نأرزقنا تتجتمع أم بونيت كي الدنيا أم بونيت كي نتعين يجبي أم بونيت كي مو في مربى أم بونيت كي أين بجام يسول الحقلاري أم مو في مربى بوريز أم بلو الأركي خواهي دار بكر بلو خواهي قيدين خواهي دار بكر بلو القمبي خواهي دار بكر إيلوز وبين أرزق قيدي بكر مثلا زورگن جنن همی جن زورگن همی تپیری کولین رازیلن همی تده همی مهوجرین با 25 ساله 26 ساله مهوجرین ملون داری کلونن همی هربن ظلمو با می هربن زلدوری با می هربن ظلمو حکمت حریم با هنگ با یو ترکوبا تغریت سامو با کلی چه همیت سامو با ظلم سامات کد هم بونید که حکمت عراق هم بونید که دولت انجدابان بونید که حکمت حریم بلو ارکی خو خواهی دار بکن حتی کنگه تیب ظلم ساس رقم پیدا اویدی که حتی کنگه به نخوشی خلین امیش ام برای یکی ام کردید بینم کردی امیش بیجم کردی امی برای یکودی لازم الارکی خو خواهی دار بکن رقم پی خواهی دار بکن ام نخوشی بید تی قتل عوم چی بید تی نخوشی چی بید قتل هنگی کسو هنگی برقصیون هم خرد رو کنید تی هنگی کو بید دنیوی تی هنگی هم بری دنیوی چه بیجت هم بری دنیوی تی کو بیجت مه قامپا مغموری دبن دور پیچا حکومت حریم کردستانه مخابن صد مخابن همه دنیا ایرو که گلوبال بویه چاره سریه که ده همبری ویروس کرونا کو بویه بلا سری مروایتی با آفرینه لی مخابن برای ما به دست برای ما دبن دور پیچه که خدار داره بده هزار انسان ما که وی قامپی دا جیان دکه دبن شرط و مرجنگه لگیران دا در باست دکن 27 ساله جبر ظلم داگیر گره که تجار حبونا گلی کرد قبول نکریه کوچ گرین هاتنا باشوری کردستان جبو پاراستنا شرف و خواه ناسنامه خواه تسلیمیت قبول نکنه هر دم و هر گاب او ناسنامه پیروز پاراستنه جبر وی که و کنرمند کردستانی ام دبیجن حکومت حریم کردستان دمه که هری نزدیک دا به امبارگوی و دور پیچه سر قامپا مخموری لازمه زور بکه سلام و ریزین گرد دوی دماغو که جیهان و مروباهی راستا کاریستا که به هم پاهاتنه او کاریستا که فرقی ناخنا بران نتو و اولانده
مخابن هینجی کامپا مخموران دبن دورپیچیه کده او دورپیچی بخواه آلیکاریه که گله که مزن جبوی و کاریسته و دقات و سقات ببه ریبکن او کسی گو دست خدانین سریان ریبکن بلا آلیکارین تندرستی و درمان بگهن کامپا مخموره گلمه مخمور آنگو وارگه شهید رستم جودی به سالای دور پیشگیرن ایزولاسیون و امبارگو لسروان هیه جبو پاراستنا شرف کردستانی جی واری خواه کوشبر بون هاتن باشوری کردستان به بریارا حکومت حرم کردستان ایرو دبن امبارگو کی دادجین جنه چاری زاروک ما جیانا خواهش دست دادن گلی ملور برچی و دناوا زلولیه دادجین ام جویجدانا حکومت حرم کردستانی داخواز و هیوی دیکن به لزگینی امبارگوها لسر مخموری جهوله راکن دنیا در روشکی آورته دا درباسته به گر امبارگو جی بردوان به او جهیلا موا نای پجراندن بانگا ما جگلی ما اوه ام برحکی سفربری خودی لمخموری در کردن دیگر سلاو و رزین تایبت نوی من بدرام پیرانی از هفسروی که اشاراداری وارگه شهید رستم جدی بانگوازی همش بو نتوین یک بی اف نه مها نه هیوه امبارگو یک سر وارگه شهید رستم جدی هیا بانگوازی همش بو نتوین یک بی ل ارکو برپسیارتی خواه راب خودی در بکبه گوه بده دنگ ما و اف امبارگو کو نه مها سر ما لبه دنگ جبوه اف نخوشیا ویروس و کرونا جی درکتی داویا 8 ماه ده اف ماه که نخوشی درکتی جبوه جی روش هین خرابتر بیل وارگه جبوه بانگوازی اما تایبت نتوین یک بی کار خرابتن دمل دست امبارگویا سر وارگه ها شهید رستم جدی راکتن آریکاریا پیویست وک نتوین یک بی وک ارکو برپسیارتی دکوه سر ملیوان پیک بینن جبوه بانگامش بو هر 4 پارچه کردستان جهیا لرومت آخوا خودی در بکوون وارگه ها شهید رستم جودی رومت هر 4 پارچه کردستانیه بانگامش بو هر 4 پارچه کردستان لرومت آخوا خودی در بکوون هر کودچه روش گرانتر دبل و مخمور جبر نه مه خود درباس کریه و امبارگو و نخوشی کرونا جی سر دهاتیه روش گراند به بانگاما دوباره لنتوین یک بیل ارک خواهی در بکوون و بانگامل هر 4 پارچه کردستان لرومت آخوا خواهی در بکوون از هفسرو که مثلا گل آوارگه شهید رستم جودی چیچک جنگی زورک دست به که دخوازم بانگ لنتوین یک بوی بکیم که خودی لارکو برپرساری خوین مروی در بکوه او لسر وی عاسی کو اب نه مه امبارگو کو هاتیه دانین لسر گل پنابری وارگه شهید رستم جودی یکمین سرکه چافگانی خوش نتوین یک بوی دیگه کوش بر کو اف گل بخوای هلایه او به تو آوایی برپرسیاتی خوین کو جیت خواستن به جهنانیه لسر وی عاسی جویرو شونده جدر وی کو دریه کو امبارگو لسر وارگه هاتیه دانین جدر وی راکناوی امبارگو به تو شوازان جو حکمت و حریم گشت ام تو آریکاری ناپجرینین و ام قبول ناکین و اراده خواه نه مهان و به مافیا کو نه مهان لگل مهاتیه کرن و 4 زارکین کو هید جاوی خواه دنیای نوکینه کو جیانا خوش دست دانه و اف گل ترکی مرین هاتیه کرن ام حسابه وی به تو آریکاریان دابی ناکن و قبول جی ناکین لسر وی عسی بانگو مج حکمت حریمه را کو خودیل ارکا خود در بکوه جبو کو ناوی و دیرو کا یلی کرد و کردستانی ده و اگر لا پرکی راج در باز نبی بلا خودیل ارکا خود در کوه و بلا خودی لگل کردیه کجبر ظلم و تندتجیا ترکیه درکتی
پنابر بی و قصد برای خوی کرد کری بلا خوادی لارکا خوا در که بلا خوادی لبرپرسیارتین خوی مروفین اخلاقی وجدانی در که و لسروی اساسی بانگا مجبو نتوین یک بوی دزگین کو تکلی وان این مافی مروفی و جبو حکمت هرمی کو جبو وی گلی پنابر ارکو میسیون خوا بلیزن و دست خوا بخند برگ دا دمل دست دمک جیاد زودتر امبارگو کو های راکن جبر کو راوش نخواشی کرونا کو درکتی جیانا گلی پنابر هی بیتر خصیت بن مترسیه دا کو تشتک نینی رو بده اف گلیه به تراژدی و به راوشین نرینی رو بروره دوباره بانگا مجبور نتوین یک بو حکمت هریمه کو خودی لارک خویا مروفی یا اخلاقی و وجدانی در کوی اوا 26 سال 25 ساله امی ورگهان خواه تایوادین اوا دهمها امبارگو کاتیا ساما بانگوزیومش حکمت حرم هایاش حکمت ایرق هایا بلشش ندله هایا یوردم گشمارا بینت اف ویرزش دا کاتیا 8000 انسانت و ورگه دا زورگن جره ایلو جره لازمه یوردم جره لازمه نهلت بانگوزیومت دنقلون جره هایا همیان هنه چیوان برزونی هایا مسعید برزونی هایا حکمت هرم همی دسته که بدن ما اف امبارگوی ساما روکن نه ایلوچ هایا نه ازرق هایا امی ریف ریموین ام نکوی زورگی خواهی بکین نه ریو با هایا دیسا بانگوزیومش مسعید برزونی را نچیوان برزونی را حکمت هرم را همیان را یا ایرق را لازمه ارکی خواه پی بیند و امبارگوی سا قامپو شهید رستم جیدی روکتن